Desteya Sotemeniyê ya Kantona Firatê xebatên xwe yên belavkirina mazotê a li ser şêniyan didomîne gorî hevserokê Desteya Sotemeniyê heta nînha wan 40,000 kart derxistine, 35,000 gihiştiye gel, 25,000 malbatî kartê xwe girtine û mazot li wan hatiye belavkirin. Her wekî eşkere kir ku mazot li pênc navendan tê belavkirin. Didine me 300 litir, bes 300 litir hindik e. Tîre me nake, kulfet e. Em e 300 litirî me em kê biheyrine yanî ku sedî di me de hîn rind e. Û no done me Xwedê ji wan rozî bê, saeta wan xweş bê, canê wan sax bê û şela serketin bê. Rêveberî ku mazot ê rind bê. Di nîvî jivistanê de bira necemidê. Em darin ku wextê dicemidê em vê re diheyrin. Pir miletê îr li bin dadidê heta ku mazot jê derdikeve. Va mazotê ji werga ku ar li bin tê dadan xeteriya xwe ye. Ar pê dikeve, zarê hene nizanin. Em dixwazin mazot jî ê pak bibe ku necemidê. Ne hîn no em bêjin wala jivistanê kê bicemidê. Pir hê mehê yonzan dicemidê. Mehê yonzan hîn çiyekî em bêjin germayî hê ku va here pê serî salê re no tew ji xizana dernakeve. Em bîtaqî tetfiyê me çêkirine. Heta niha bîtaqiyanê me derxistî zêdetirî çelê ye. Ê hanî me gihandê gel e. Dora 35,000 e. Me 40,000 bîtaqe derxistiye, 35,000 gihiştê milet e. Ê hanê çî bîtaqe heta niha mazotê xwe birî çî dora 25,000 ye. Zate her bîtaqekî me tetfiyê 5,000 em ji milet distînin, 5,000 e. Mazot zate li pênc navendê me tê belakirine, bîtaqe li gîderê. Em bên milî Qinê, milî Çelebê, milî Eneysê, milî Kobanê, milî Sirînê.